Her çiqas şert û mercên jiyanê zehmet bin jî, her çiqas dorpêç girankirî be, lê jina afirîner, jina Kobanî hazretiyên heştê Adarê dike. Em li navenda Weqfa Jina Azad in ku li vê derê hazretiyên cil û bergên Kurdî ji bona heştê Adarê tê kirin. Hûn bi çi rengî heştê Adarê pêşwazî dikin? Destpêkê ji xwe em ji xêrhatina we dikin. Ji xwe têdî tawanî ziman jî yanî wexta jin têdî ev êrişî ku li ser me hatinî kirin bajarê Kobanê têdî bi her hawî de kete hîsarê li çarhalî wê hate girtin yanî derfetî ku tiştekî bikira tune bû. Heştî adarê tê ew jî roja jiyanî a jinan tevahî ye jî. Ji xwe li wê rojê em hemû jinan pîroz dikin jî. Li kêlek wê têdî Newroz tê, ew jî rojekî ku milet giştî pê tevayî radibêjî. Li kêlek wê me xwest em bi vî rengî qandî ku derfetê ji dest me derkevê, qandî îmkanî ku niha ba me heyî, em kanibin em hinek tişta di nav de çêbikin ji bo ku milet tedî çiqas ku êrîş hebin jî her kes ki ilemê tê de jiyan bike. Yanî ruxmê ku me zehmetî dîn jî ji ber ku roja jina tê ye û ji ber ku Newroz tê ye jî. Ji Hezretî wê jî ji xwe me kember çêkirine. Û kofî têne çêkirin jî. Kîjan ji wan de çêkiriye em bi hev re temaşe bikin lê. Vaya hatî çêkirine jî. Ji xwe kofî jî ji pişte de ne ew jî xuya dike. Em vê heştî adarê bîtir û roja Newrozê jî bîtir bi cil û bergên kurdî pê pêşwazî dikin, pîroz dikin. Yanî bîtir bi cilê kurdî derdikevin. Ji xwe va xemlana jî bîtir ser cilê kurdî de tê. Him kofî him jî kember. Û li kêlek wê gorî ku milet tê xwestin jî. Yanî kesê ku bixwazin bi çi rengî be jî hez bikin jî yanî ji me re tê em li gorî milet jî çêdikin. Dibû hinek tişt ê me berê bû temam dikir ama niha hinek tiştê me jî pir kêm hebûn tedî em zehmetiyakê re jî derbas bûn. Yanî niha îmkanê me qandî em kanibin em derfetê ku li ba me heyî em çêbikin ji bo ku gel were û bibîne. Hûn ê bi çi rehî, bi çi coşê heştê Adarê pîroz bikin hûn wekû jin? Yanî bi rastî jî ji xwe roja heştê Adarê em her kes jî pê kêfxweş dibin ji ber ku roja me jinan tevahî ye. Ez carekî din dubare tevahî jinan pîroz dikim. Çi hevalên şehîd ku hebin wana jî pîroz dikim. Yanî em bi rihekî germ kêfxweşbûn jî roja xwe pîroz bikin û em ti carî jî yanî moralê xwe naxînin. Hûn her hebin sax bîn. Her çiqasî zehmetî hebin jî lê wê ti carî reng, xeml û xêza kurdî neyê windakirin. Di bin dorpêçeke girankirî de, di bin şert û mercên zehmet de pêşwaziya vê rojê tê kirin.